Bismillahirrahmanirrahim. Ya deka ji xwe li vê erebê mêzênin. Jê dibên ne ecêmay. Hûn vê erebê dibîn Mercedesa. Ava dî Audi ya. Ev ya Mercedes. Allah Allah. Çi sinetekî ecêb û xerîb. Erebeke xweş ya newlo. Ava ha kamyona. Bar neqil dike. Hûn ji xwe li va ereba li va texsiya dimêzênin. Kafira bê çi çêkiriye çi çênekiriye. We erebe dît lê ya hûn van nêrgiza nabînin ya. Bala we teva çû ser ereba. Ev ereba ha kafirekî çêkiriye Mercedes. Ji roja ku Mercedesê derketiye piyasê her sal hinek qusûr û kêmayiya tê de dibînin her sal modeleke nû derdixin hê jî kêmayiyê wê timam nekirine. Û timam nakin jî. Mercedesa ku niha derxistin çima 50 sal berê dernexistibûn? Nikarîbûn derxin. Lê ev kulîlkê ku Allah Teala çêkirina, ev nêrgiz, ev fêkî û taam ji roja ewil ku Allah Teala çêkiriya û heta niha û heta qiyametê wê weke xwe bin. Modeleke ji wan modela çêtir, xweşiktir kes nikare çêbike. Allah Teala qusûr tê de nehiştiye. Eserê Allah Teala got çêkir bi yek carê bê qusûr û bê kêmanî çêdike. Lê însan dema got sinetekî çêdikin her carê kêmayîna tê de dihêlin bîr nabin got wa kêmayiya timam bikin. Te dît pişt re got pê elimîn pê hesiyan wê kêmayiyê wê wê timam. Ah, vê Mercedes. Mercedes. Ev jî jina bi heriyê, nêrgiz, kulîlk. Ev boyaxa zer, sor, spî. Mezin e. Qurmê wa kesk e. Peyra zeratî di nava wa de heye. Pelê wa spîn in. Yaw ev boyax ji nav wê heriyê çawa derketin? Yanî ji ber xwe ve çêbûn. Çima boyaxa vê texsiyê reş e ji ber xwe ve çênebûye? Boyaxa vê texsiya dî spî ye ji ber xwe ve ev boyax bi wê texsiyê ve nebûye. Lê ma ev boyaxa van kulîlka wê çawa ji ber xwe ve çêbê? Ji Allah Teala xweşiktir û spehîtir ma kî heye ku boyaxê bike? Sibğetallah, Boyaxa Allah Teala. Ve men ehsenu minallahi sibğa, Ji Allah Teala xweşiktir yê ku boyaxê bike kî heye? Ha eynî wilo qanûna wî jî qanûna herî xweşik a, boyaxa herî xweşik û spehî ya. Qanûn jî her qanûnek boyaxek a. Ji qanûna Allah Teala yanî ji boyaxa Allah Teala çêtir qanûn û nîzam û boyax nîn in.